Çawa yê xaltîka Gulnaz? Xwedê xaltîka Gulnaz ne baş e jî û mecbûr im karê xwe bikim ji bo eyna xwe. Xewş jî ji bo te. Xwedê sax be, Xwedê razî be. Eyda Batîzmî ji niha ve pîroz binî, rojê destpêkê ne. Xwedê sax be, rojê pîroz be, xêr xwe bike. Roja we hemiya bi xêr be. Em li ser mezarê diyarê felekê ne. Hemû dayikê me ji civaka Êzîdî ne. Îro êvara cejna Êzî ye. Em hatin vê dê hem xeleke xwe çêkin hem jî em cejnê li wan pîroz bikin. Sibe cejn e. Bi hêviyê ku cejna Êzî sala werê hemî xelkê me Êzîdî li her deverê dinyayê bi xêr û silamet bi rojê xweş û û xêr û bêr jiyan bikin. Şînda Ekrem, pêşkêşvana Çira TV, Televîzyona Çira TV de xebatê dikim. Di Çira TV de jî bernamekî bi navê Çilkezî, bernamekî jin e, çîrokên jinên Êzîdî ne ez li ser diseknim. Haziriyê wana ke ez bi xwe pê dirabim. Niha çima navê Çilkezî her kes dipirse çima Çilkezî, çima bernamekî wisa. Di dîroka civaka Êzîdî de bi rastî jî tu bigirê dest aliyê dîrokê de lêkolînê ku dikaribe bike Çilkezî di aliyê xwe hene. Di jin bi taybet demê mirov bigire dest keziya jinê, pora jinê wateyekî xwe pir bi nirx heye ji bo jinê. Taybet bêjin pora dirêj. Niha jin demê kêfxweş bi xweşiya jiyanê bê, xweşikbûna wê nake bi her pora xwe tê naskirin. Xweşikbûna pora xwe, bi rengê xwe tê naskirin. Demê êşek jî di jiyana jinê de çêbibe jî destpêkê keziya xwe diqusînê. Yanî hem aliyê xwe yê êş heye û hem aliyê xwe yê xweş heye. Xweşikbûn û êş her du aliyê xwe yê ew heye. 40 jî di civaka me yê Êzidî milê baweriyê de heger mirov bigire dest. 40 rojê havîn, 40 rojê zivistanê heye. Li gor meselen hinek lêkolînê ku me kiribû em bikarin biginê de. Bêhtirî xwe di aliyê baweriyê de heta roja îro ya ku digire dest jî civaka jin di nava civaka Êzidî de milê baweriyê, milê çand, milê kultur heta wek niha jin a herî bêhtir Di aliyê de ser disekine û pêk tîne. Rojiyên ku tên girtin jî bêtir xwe ji aliyê dayika ve, ji aliyê jina ve ev alî tê girt dest. Me xwest hinekî hem aliyê bawerî hem aliyê hezkirin û êşên ku bi 74 ferman derbas bûne em her du aliya bi hev ve girêdin. Yani di nava her çîrokekê de aliyên jiyanî, aliyên xweşî, aliyên êş, jinek dikaribe çîroka xwe vehûnêne ji me re. Em ji wekî keziyekê em bihûnên wê keziyê. Ji bo wê yekê min xwest çilkezî be, me ev nav hilbijart. Em destpêkê vê bêjim, niha hacetek hebû ji bo civaka êzdî bi taybet jî bi rastî jî em bêjim piştî fermana 2014 sê tebaxê ku çêbû, Civaka Êzidî pir nedihate naskirin. Belkî me hemiyan jî zanîbû Êzidî hene lê bes Êzidî kî ne, çi ne. Jina Êzidî bi taybet çi jiyan dike, çi dîtiye, di rastî çi hatiye, di çi re derbas bûye em hemî jî me nizanîbûn. Bes piştî fermana 2014 çêbûn Şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî wê derê dest pê kiribû. Xeteriyên pir mezin ser Rojavayê Kurdistanê jî hebû. Ji xwe gelê Rojavayê Kurdistanê û hêzê xwe YPG û YPG ji xwe derbasî Şengalê bûn. Gelê Şengalê hembêz kirin, derbasî vê dê kirin, wan hêzên YPJ, YPG dikarîbûn vî gelê re bibin alîkar, HPG jî merov bikarî bijin Yeja Star dikarîbûn alîkar bin vî gelê re. Me jî di riya ragihandinê de me jî di nû re dest bi ragihandinê kiribûn. Me jî di riya ragihandinê de me jî me civaka Êzidî demê ferman çêbû me nas kir. Li ser esasê naskirina fermanekî 74 e ku tenê berê nihakê tenê di rûpelên dîrokê de dihate nivîsandin, hinek rûpela dihate nivîsandin gotin ferman çêbûne. Lê a di sedsala 21mîn de a 2004 cudayî hemî fermanê din. Ji ber cîhan di astekî pêşketî de bû, di astekî ragihandinê de bû ku di her derê were belavkirin û bênaskirin û cîhan bi giştî jî bû şahidê bû şahidê vê bûyera bi êş. Em jî pêwîstî hebû wek rojnamevan em lêkolîn bikin civaka me Êzîdî kî ye, çiqa ferman ser re derbas bûne, dîrokekî çawa de ye, çanda wê, kultura wê, baweriyê wê nake çi ne. Ji ber di nav civakê bi taybet de jî em bêjin niha Rojhilata Navîn de li ser civaka me Êzidî gelek şaşêtî hatine fêmkirin. Hinek tiştên cuda cuda baweriyê wan ke hene pê îbadet dikin, pê baweriya xwe tînin. Me xwest em jî vana ke lêkolîn bikin, em jî vana ke zanin û bi taybet jî dayik, bi taybet jî jin. Jina Êzîdî jinekî çawa ye? Di çiqa fermana re derbas bû? Dikarî bû çi bike? Ê demê me jî lêkolîn kir, ez berî derbasî wê bim. Hinekî lêkolînê me çêbû. De bes hacet hebû ez derbasî qenata Çira TV hebû. Hîn bêhtir lêkolînê min li ser civaka Êzidî çêbûn. Ji xwe taybet demê bernamekî jinên Êzidî ez ê ser biseknim, haziriyê wênakê bikim. Hîn bêhtir min xwest di aliyên jinên Êzidî de ez fêm bikim. Jina Êzidî di dîrokê de dikarîbû çi bike yan jî rastî çi hatiye. Di dîroka civaka Êzîdî de jina Êzîdî li hemberî gelek fermana rabûye. Beramberî gelek fermana rabûye. Ez dikarim navên gelek jinên berxwedêr jî bêjim. Meyana Xatûnek jinên ku bi rastî jî di salên 50 de li beramberî dewleta Osmanî pir berxwedanî kiriye ji bo karibê jinê biparêzê, ji bo karibê civaka xwe biparêzê, baweriyê xwe biparêzê, xaka xwe biparêzê, xwe biparêzê. Yek ji wan a jî jina bi nav û deng Meyana Xatûn e. Sûska Simo jina hunermend, jina xwedî stranên pir xweş dikarî bo ser civaka xwe, ser baweriyê xwe stran bêjî. Sûska Simo hebû. Dayê Zero, Dayê Zero jî jinekî pir tê naskirin di nava civaka Êzidî çiqas berxwedanî kiriye, çiqas dikarîbû di milê heşîrtî de wekî jinekî pir paybilên, pir berxwedêr zina wê nake di alihên şêwermendî de, di alihên sulha de, di alihên heger tiştek çêbê, di alihên heger şêwrekî çêbê di nav civaka Êzidî de dikarîbûn bi vê dayikê meselen şêwra xwe bikin. Dayikên pir hêja hebûn. Yanî di nava van dayikan de mirov dikare mînakên dehan jinên din jî bêje ê ku berxwedane heta roja îro di nav rûpelên dîrokê de hinek ji hat hat nivîsin bes tenê di hinek quncika de mane belav nebûne. Ku heta roja îro ji ji wan dayikê berxwedên bigire ku di fermana 2014 de piştî fermanên dayikên ku jinên ku berxwedan derbasî bi bihêzbûna YPJ bûne YCŞ YCŞ Hêzên Parastina Jin ê Şengalê ku di nav wan de gelek jinan jî şehîd bûn berxwedan. Yanî mînakê gelek jinan hene ku bûn sembol ji jinên Şengalê ê YCŞ'ê bigire heta Rojavayê Kurdistanê jinên Êzidî heta giha Slava Cindo, Borista li Efrîn, şerê Efrînê de jina ciwan li beramberî dewleta Tirk çawa çawa berxwedan. Di van aliya de rûpelên dîrokê de hatî nivîsandin ku hinek quncika de maye. Lê em dikarin bêjin her timî li alîkî maye sekna min ber xwedaniyayê hêza ênakê nehatî derxistin. Çi hatî çêkirin berî fermana 2004 çima jina Êzidî bi taybet nikarîbû xwe birêxistin bike? Civaka Êzidî di nav gelek pêkhateyan de jiyan kiriye. Tirsa derdorê her timî wek Êzidî xwarina wan nayê xwarin, vexwarina wan nayê xwarin. Dî rastî fermana hatiye jina Êzidî her di malê de hatiye fetisandin. Berî fermana 2014 her ji dixotatê civakên derdorê, pêkhateyên derdorê êdî jin di nava civaka Êzidî de hatibû fetisandin. Heya berî fermanê. Lê fermanê demê ferman çêbû bi sembola jinên wek YPJ, YJA Star jina Êzidî careke dî xwe zindî kir, xwe ispat kir ino dikare şûna Meyana Xatûn, Sûska Simo, Dayê Zero, Slava Cû dikare Careke dî xwe îspat kir di dîrokê de ez karim ber xwe bidim, ez karim xwe îspat bikim, ez karim ew bikim. Pêwîstiya bername çilkezî miro dikaribe di riya vî bernamê de çîrokê jinên Êzîdî bi derdorê re parve bike. Milê bawerî, milê çand, milê kultur, milê berxwedaniyê me ev hemî jî di bernamê çilkezî de hatin gotin. Civaka me Êzîdî milê Şeheban hem bêjin piştî Efrînê dagir bûn, 23 gundên civaka Êzîdî li Efrîn piştî ku hat dagirkirin niha gelek Civaka me Êzidî biçin milê Şehba li gundê derdora Şehba xwe bi çêkirine. Lê ji ber xwedaniyekî pir mezin dikin. Li Cizîrê em bêjin 53 gundên civaka Êzidî me ev hemî me nizanîbûn. Hemî ji dirya lêkolîna dirya bername de em jinên ku em dikaribin wan bibînin, em dikaribin bername û bar çek, em dikaribin çîrokê va û vebêjin dirya çilkezî de ku her kes nas bike jina Êzidî kî ye. Me li vê derê nas kirin. Mesela di Cizîrê de me bi deha jin nas kirin çîrokê xwe vegotin. Hinek di aliyên Cizîr, Milê Efrîn, Milê Şengal jî berî şoreşê wanekê bi sala qutkirinekî hebû. Me derya vê bernameyê de jî jin dikaribin hemî derya çilkezî de bernameyê hevdu nas bikin. Çîrokê hevdu ji ber her çîrokekê çîrokên hevbeş in. Jinek xwe di her çîrokekê jinek êzidî xwe tê de dibîne. Em dikarin bêjin jinên giştî jî xwe pê de dibînin. Bi rastî jî demê bername çilkezî dihate weşandin Ne tenê jina Êzidî xwe tê de dît, hemî jinên ku heyî xwe di çilkezî de, di bername çilkezî de cihekî xwe didîtin. Ji ber jina êşa jina, kêfxweşiya jina, berxwedaniya jina hemî yek e. Hevbejbûnek heye di vê di vê alî de, di vê çarçoveyê de. Dengekî xwe da. Meselan carna demê me çilkezî me bername dikişand gelek cara ji Ewropa jin me re diaxivîn digotin filan derî jî jinekî êzîdî heye tu dikarî xwe bikînê de. Mesela mesela yan jî heger jinekî êzîdî ji Ewropa hatibana ziyaretê vê dikiribana wê me re ji te jinekî hatiye ziyaret tu dikarî xwe bigihînê wê nakê jî. Ev tê çi wateyê? Ev tê wata ku hemî jin guhdar dikin, êşa we yek e, kêfxweşiya we yek e, berxwedaniya we yek e. Dixwazin jina dijî bi xwe vebêjin, parve bikin, nas bikin, xwe tê de dibînin. Ev nakê bû. Ev na li milê Heleb û Şehbayê jî bû, ev li milê Cizîrê jî wisa bû. Digotin filan jin filan deverî çînta tu dikarî xwe bigihînê de, dikarî çîroka xwe bibêjî. Ev hemî jî di riya bernameyê Çilkezî de bi rastî jî çêbû. Yanî dengekî xwe da. Yanî hem ez jî wekî jin. Demê her çîrokekê min guhdar dikir, her çîrokekê min tewir hestê ku ez bixwazim her jinekî xwe tê de bibînê ew hest hate jiyankirin. Mesela zehmetî hebûn ne ku nebûn. Min gelek zehmetî jî dîtin. Zehmetiyên ku bi salan e jina êzî derneketî pêşiya ekranê xwe negotiye, xwe nedaye vegotin tirsek hebû, xofek hebû. Naveroka bernameyê Çilkezî me got jî yanî di nav de jina êzîdî destpêkê xwe dinasîn jinekî çawa ye, ji kîja eşîrê ye, Li Rojavayê Kurdistanê mezin ji kîja sala ve dimîne. Li vê derê wekî jinekî êzidî berî şoreşê jiyanayê çawa bû. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku jina êzidî dikarîbû cihê xwe bigire, dikarîbû çi gavan bavêje. Heger jinekî bi hemr bi temen mezin bê li malê bijî, hekî jinekî di nav saziyan de bijî ev nake tê pirsîn ji wan akê. Êdî nake di aliyên baweriya de heta roja îro jinên êzidî aliyê bawerî, çand, kultur tiştên ku heta roja îro di nav destê wan ake de ne. Nimêjê wan kene, cejnê wan kene, gelek cejnê wan hene. Mesela heta roja îro jina Êzîdî cejnê xwe çawa pîroz dike ji ber hemî bêhtirî xwe jina Êzîdî pê dirabe. Çandin pir tijî, pir zengîn û pir zêrîn in bi rastî jî çanda civaka me Êzîdî. Hele hele demê te meseleyên cejnê, meseleyên baweriyê xwe bi te re parve dikin, ji te re dibêjin pir dagirtiye. Çandekî pir kevnarî ku heta roja îro hîna jin pêk tîne. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek jinên ku tevlî xebata bûn, behsa jiyana xwe dikin, zehmetiyê xwe dikin. Dema rejîmê de çawa li hat, heta dema rejîmê de wekî qanûn, destûr, heta cihê wanakê jî em bêjin bi taybet nebû wekî civakê êzidî. Meselen behsê dikirin navê wanakê heya wekî êzidî di nasnama de nedihate nivîsandin. Bi rastî jî di riya bernameyê Çilkezî de weşandina wênakê de di xelekên destpêkê de, Dengekî hema bêje veda. Yek ji ber bernamekî em bêjin nû bû. Tu jinên êzîdî tu dide naskirin, tu dîroka we, çanda we bar dide naskirin. Roja meselen bername xelekên ewilî hatin weşandin, di riya malperên civakî de jî em ne tenê YouTubeê tên weşandin jî milet mereq dike. Meselen gelek mesaj ji me re hatin ino çînda heger Di vê de têne weşandin gelo tê karibe derbasî Şengal bibe yan jî derbasî cihên din be ji bo tu çîrokê filan jinê çê bike. Yani jinên ku ev bername dişopandin hemiya xwe tê de dît. Mesela yani gelek cara cihê kêfxweşiyê, cihê şehnaziyê ye tu dikaribê jina Êzîdî bi dinyayê bidin naskirin di riya bernameyê Çilkezî de. Yani mesela gelek jinên ku li derve diştexirîn dixwestin belkî dûr bûn, dixwestin jinên ku ew nas dikin mesela min nikariye xwe bigihîn wan nake Di riya telîfonekê de bê yan jî peyamekê de bê yan jî enwanekê de bê min bi jina didan nas kirin digotin jinek li filan derê heye tu dikarî xwe bigihînî wê nakê jî çîroka wê nakê jî guhdar bike û vebêjî di raneyê çilkezî de. Di riya bernameyê çilkezî de hemî çêbûn. Jinên ez li Ewropa nas bikim, jinên ji Duhokê ez nas bikim, ji Şengalê nas bikim, Rojavayê Kurdistanê li ku dera cîhanê îro heye ez jinên Êzîdî nas dikim. Hemî jî di riya bernameyê çilkezî de Wan jî dikarîbû xwe bigihîne me, me jî dikarîbû xwe bigihînin van jinan. Lê bêhtir wan xwe digihandin me. Di riya bernameyê çilkezî de didîtin û mereq pir heye jî em derbasî ji ne tenê Rojavayê Kurdistanê demên pêş em derbasî herêmên din jî bin, cihên din jî bibin. Ku nihakê mînakê wênakê ku hîn mewsimê bernameyê çilkezî hîn bi dawî nebûye pir israr heye em wek Bernameyê Çilkezî derbasî Şengalê jî bû. Bo weşanekî nû ji ber em nêzîkî ber weşanekî nû dibin pêşniyar pir hatine kirin. Me jî pêşniyarê xwe kiribûn lê pêşniyar ji alihên derdorê ve bi taybet Şengal. Pêşniyar heye em derbasî Şengal bibin. Ji bo weşana nû çilkezî berdewam bi mûsimekê di jî hebe. Em derbasî Şengalê jî bin. Em jinên Êzîdî yê ku îro berxwedaniyê dikin Şengalê bi ber xwe didin. Em mûsimekê di jî li Şengalê çêbikin. Yanî bi rastî jî pêşniyar pir hene ne tenê Şengal derve jî heyî pir. Bi taybet em ji aliyê jinên Êzîdî ve bêjin dixwazin li ku derê bibin em xwe bigihînin wana ke derya bernameyê çilkezî de. Lê halê hazir niha Pêşinyar ji bo Şengal heye, ji bo Şengal hatiye erêkirin, em derbasî Şengal bin, em mûsimekê dî çilkezî em li Şengalê bin vê carê.